Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarên hêja, ez ji we re behsa zatekî mezin bikim. Ev zatê mezin Melayê Cezerî ye. Melayê Cezerî şairekî Kurd e û şairekî pir pir mezin e. Di dinyayê de hatiye naskirinê. Navê wî esîl Ehmed e, leqeba wî Nîşanî ye. Nîşanî bi mana hedefê ye ya jî ew hinkî şanê ser çavê însanan e ku dibêjin. Melayê Cezerî di sala 1564 de hatiye dinyayê û di sala 1640 de jî wefat kiriye. Navê bavê wî Şêx Mihemed e. Melayê Cezerî qet nezewiciye. Zemanê xwe temamî wî bi ilmê re derbas kiriye, bi feqîtiyê û bi mamostetiyê ku dersa feqiya daye. Melayê Cezerî dîwana wî heye 10,000 beyt in. Dîwana wî 10,000 beyt e ji 115 qesîda hatiye meydanê. Dîwana Melayê Cezerî li dinyayê de bi Fransizca, bi Rûsça, bi Îngilîzce, bi Almanca li teb'ê ketiye. Li dinyayê belav bûye. Melayê Cezerî ji ber ku bavê wî alim bû, wî dabû xwendinê û Melayê Cezerî bi Farsça û bi Erebça jî zanibû. Melayê Cezerî ku di sala 1640 de wefat dike, mezelî wî li Cizîrê li Medresa Sor defin dikin. Navê wê Medresa Sor e. Îca îca meseleka Melayê Cizîrî yeka muhîm ez bêjim. Melayê Cizîrî rokî li dersxanê cihê ku dersa yanî li medresê ku ku ders dide zarokê ehlê mezinê Cizîrê jî û ê xelkê jî ku li wê derê ne Melayê Cizîrî ji wan re şi'rekî dixwîne. Wê çaxê emîrê Cizîrê navê wî Ezîzan e. Ew jî tesaduf li wê derê ye guhdar dike û vê şi'rê li xweşa wî naçe, wisa yorum dike dibê kî Melayê Cizîrî vê şi'irê li ser qîzikekî yaz kiriye, li hesabê min nayê û radibe wî îdamê mehkûmê îdam dike. Dibê dibê gere Melayê Cezerî were îdamkirinê. Paşê îdama wî radikin wî heft sala sirgûnê Diyarbekir dikin. Ku heft sala sirgûnê Diyarbekir dikin wî zemanê ku Melayê Cezerî li Diyarbekir biye di wî heft salî de li Cizîrê û li dora Cizîrê baran nehatiye. Tabî xelkê fehm kiriye ku sebebê ku baran nayê ku Melayê Cezerî hatiye sirgûnkirinê çine çima li bajarê cînarê wan, li qezayê cînarê wan, gundê cînarê wan baran tê çima özellikle li li Cizîrê baran nayê. Tabî li Diyarbekir Melayê Cezerî jî vî îşî dihise. Melayê Cezerî radibe mektûbekî yaz dike dixe nava zilûka falan û davêje çemê Dîcle. Ê tabi Melayê Cezerî weliyê xwe de zanekî ku wê wê çawa bibe pêşiya wî û dişîne. Dene ev çem diçe Cizîrê de derbas dibe. Xebatkarê Mîrê Cizîrê Mîrê Ezîzan tesaduf li ber çem e wê mektûbê dibîne wê mektûbê ku vedike dibe îşî paşayê xwe dide Ezîzan nêzî wî dide û îdî ew şev baran dest pê dike baran tê. Çend roj li ser hev baran tê tabî Mîrê Cizîrê jî Mîrê Cizîrê jî fehm dike ku bi mektûba Melayê Cezerî ku zatekî mezin e baran hatiye û xelk jî bi vê mektûbê dihesin ku way baran bi mektûba wî ve hatiye radibin efya Melayê Cezerî derdixin. Melayê Cezerî. Dîsa tînin Cizîrê, dîsa muderrîstî dike, dîsa dersa ilmê dide, dersa feqiya dide. Û ilmê xwe temam jî, zemanê xwe temam jî bi ilmê re derbas dike. Îca zatê mezin li dinyayê pir in. Her çaxî, her wextî, wellahî îro jî zemanê me îro de welî hene. Ti kes nikare înkara weliya bike, zatê mezin hene. Temam xerabî îro daha bêtir çêbiye li dinyê ema welî jî hene. Hele hele hene hinek welî hene ku em wan nas nakin ji me tirêqê van însana dîn ama li ba Xwedê li ba Xwedê zatê pir mezin in. Kî behlûl jî bûya wayî bê ji xelkê tirêqê ku merivekî dîn e falan e ji hineka tirêqê ema behlûl zatekî mezin bûye. Xwedayê Teala me bide xatirê zatê mezin, me bide xatirê Melayê Cezerî û me bide xatirê Hezretî Muhammed Mistefa me efû bike. De werin em ji Melayê Cezerî re Fatihekê bixwînin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.